Eve êk ji taxên aliyê çep ê bajarê Mûsilê ye bi navê Taxê Zuhûr ku beriya çend mehan hatiye azadkirin ji layê hêzên Iraqî ve. Belê tanoke hawlatiyên Mûsilê nîgeraniya xwe diyar dikin hember wê çendê ku xizmetgozarî û harîkariyên mirovayetî di astekê pêdivî de nînin û gelek xelk bêbehir dibin demê harîkarî têne belavkirin. Ez çi bixwazim, em li taxê Cezayîr bûyn, em hatîne aliyê rastê, çi alîkarî jî bên em wernagirîn. Ev e carê kê ye ez hatîme bo wergirtina alîkariya. Belê bila bidin me. Ew kesên xwarinê belav dikin hîla li me dikin. Ne av heye, ne kehreb, ne xwarin heye û kes seredana me naketin. Her careke alîkarî bihên wesa em nexweşiya bi çavê xwe dibînîn. Ew ê westiyayî û derûnê wî yê westiyayî bît. Boçî ev e bo me hatîne boçî? Li şeşê spêdê li vêrê em li serayê rawestiyayne. Besma Mihemed Seroka Civata Qeza Mosilê taybet bo Dengê Emerîka diyar ket ku harîkariyên hikûmeta navendî hene, belê di wî astê pêdivî de nînin û têra wê çendê nakin ku kêm û kasiyên xelkê Mosilê pê bihêne çareserkirin. Noke harîkariya hikûmetê bo awara heye. Lê rastiyê bêjim li dî vê qeyrana noke xelk tê de dijîn, ew harîkarî gelek kêm e û digel destûdarê xelkî û karesat û nexweşiyên xelkê Mûsilê rêk nakevit. Bi goreyî lêdwanên xelkê Mûsil ku harîkariyên mirovayetî wek pêdivî nagehne wan li aliyê çepê bajarê Mûsilê. Lewma dixwazin rêkxistinek bihête kirin ji layê palvekirina harîkariyên mirovayetî de da ku tu kes bêbehir nebîtin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mûsil.